Hewşê sekinî lo bira hewşê sekinî Hewşê sekinî lo bira hewşê sekinî Zûdim bêrane lo bira zûdim bêrane Zûdim bêrane lo ya zavêt xwest me jêre anî. Bi navê Mihemed Şikrî Guna çavê bitûnê mêvana serobinê Dîlanê rêz û silav. Ji terefê Ebdilkerîm Kuramê Zave serobinê Dîlanê rêz û silav. Careke dî bi navê Mihemed Şikrî serobinê Dîlanê mêvanê hatî bi xêr bên. Bi navê Mihemed Şikrî bo çavê Mîrê Kemançê Mamosta Ebdilkerîm Ezexî, grûpa wî Berber Hezexî û Zinar Hezexî, Şêx Musa Ezexî, Aslan Hezexî rêz û silav. Bi navê Ezedîn bo çavê Bikuzame heta bike Nusret abê Nusret bo çavê te û malbatê rêz û silav. Bi navê Hemed Şikrî bo çavê Bikuzame hezar carî daweta we pîroz û mubarek kir. Xan kadêrê de loylo bira xan kadêrê de Xan kadêrê de loylo bira xan kadêrê Birek zava wê tê delo zavakê meşhem ya zêde Birek zava tê delo şikrî zavakê meşhem ya zêde Bo çavê Reşad Vîdyo bi navê Şikrî rêz û silav û şabaşa dayî zinarday. Gustîleke pîreka winda bûye eval çi min e ser sihanê edima Mihemed Şikrî gustîleke pîreke ya zêr winda bûye bê gustîla kê ber werin li ser sihanê ciw Şikrî. Day! Hat ya Dîlanê lolo bira hat ya Dîlanê Hat ya Dîlanê loylo bira hat ya Dîlanê Heval milane loya dedgo meşteranê Heval milane loya dedgo meşteranê Bi navê Şeref Konatişê mêvana Adî serobinê Dîlanê rêz û silav. Cellebi hoy cellebi Mavki yazar. Evana heme ser sera ser çavatina bo çavê Husnî Baba rêz û silav gula dawetê. Bi navê Kek Ezedîn bo çavê Husnî bejn û bala wî girover bi tune mêvana rêz û silav. Bi navê Nisredîn zavayê zavayê Bafê ye. Tevayê mêvana rêz û silav û şabaşa. Qurbana çavê we. Dîlana xwe yek parçe bigire yek parçe. Dîlanê eyn Dîlanekê bigirin dîlanek. Evê nava dîlanê qurban. Zinar. Evê nava dîlanê qurbana çavê we dîlana xwe bixine yek. Dîlanê yek parçe, yek parçe. Hadi. We dîlan kiriye 20 parçe. Husnî. Evê jê kekî bere destê we keçikê bigire. Bere hûn bigire. Dîlanê yek parçe qurban. Çelebî hoy çelebî Mavkiye zava Çelebî hoy çelebî Wey seccar malî ava Çelebî hoy çelebî Mavkiye zava Çelebî hoy çelebî Wey seccar malî ava. Bi navê Hemed Şikrî bo çavê bûk û zava heta bigê Nusret bigê Husnî bi tûne malbatê rêz û silav. Bi navê Xalê Zava ser û binê Dîlanê rêz û silav. Stêra zora li ezmanî, resene li Kurdistanî. Stêra zora li ezmanî, resene li Kurdistanî. Serok Apo dimezînî, reîsê me Kurdayî. Serok Apo dimezînî, reîsê me Heniyayî. Ji terefê Tahirê Mala Zoro apê Delal bona çavê bitûnê mêvana rêz û silav û şabaşa. Careke dî bi navê Tahirê Mala Zoro bona çavê bûk û zava rêz û silav. Careke dî bi navê Tahirê Mala Zoro bitûnê misafira mêvan heme ser sera û ser çava hatine. Rêz û silav. Careke dî bi navê Tahirê Mala Zoro ser û binê dîlanê mêvan xêr bê rêz û silav. Ey! Hema rabûn ser piya, şer dikin ji bona miya. Gelêm rabûn ser piya, şer dikin ji bona miya. Ser û qabû dimezînî, reîsê me hemiyayî. Ser û qabû dimezînî, reîsê me Kurdayî. Stêra sora li ezmanî, resene li Kurdistanê. Stêra sora li ezmanê, resene li Kurdistanê. Ocalan tê mezînî, reîsê me Kurdayî. Husnî baba tu şêrînî, birayê me hemiyayî. Wa Selmanê Delal û Necmedîn bi navê Hemed Şikrî bo çavê we biçûnê malbata we rêz û silav. Careke dî bi navê Hemed Şefa serê govendê Necmedîn û heta bigê şona govendê rêz û silav. Zinarim herî. Bi navê biraza me bitûnê mêvana hemû ser sera û ser çava hatina rêz û silav. Careke dî bi navê biraza me ser û binê dîlanê rêz û silav. Serê govendê heta binê govendê rêz û silav. Şerfî Qanih bi navê Heme Şikrî bo çavê te bitûnê malbatê bitûnê xirab Şerfî ya rêz û silav. Şabaşa Ebdirehîm, şabaşa serê govendê rêz û silav bitûnê mêhvana. Careke dî şabaşa Ebdirehîm, bo çavê Hemed Şikrî û ku zavayê wan hezar carî hewdê pîroz bixwarin. Hevalo bêga xebat, vayro roja me hat. Hevalo bêga xebat, vayro roja me hat. Xwe bigihîne avoka, wê me bijînin welat. Hesen, xwe bigihîne Hesen Dîlba, wê me bijînin welat. Stêra sor e li ezmanî, red ser e li Kurdistanê. Stêra sor e li ezmanî, red ser e li Kurdistanê. Seroka bûd mezînî, rêzê me hemiyayî. Seroka bûd mezînî, rêzê me hemiyayî. Bi navê Heme Şikrî bo çavê Necmedîn û hevalê di rexta bitûnê malbatê rêz û silav. Bi navê Kek Hacî ku zavê hezar car li min pîroz û mubarek in bi kek û şahî li der deriyê we hemiya be. Feryad û seda xwe eman lê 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 ciwanê Feryad û seda xwe eman lê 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 ciwanê Em kerte ber derd û belam lê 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 ciwanê Em ketine ber êş û belam lê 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 ciwanê Heyfa evî canê ciwan lê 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 ciwanê Min kiriya ber derd û belam lê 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 ciwanê Min kiriya ber derd û belam lê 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 ciwanê Heyfa evî emrê ciwan lê lê ciwanê Min kiriya ber êş û belam lê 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 ciwan Min kiriya ber êş û belam lê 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 ciwanê. Bi navê hevjîna rehmetiyê Apê Hacî, bavê zava û dayika zave bê daweta bûk û zavê hezar carî pîroz bû. Berek bê ser û binê dîlanê mêvanê hatî heme ser ser û çavê me hatin. Careke dî bi navê dayika zave bi çûne misafira Husnî avê di nav de bi çûne çolix û çocuxa êmeyî Bi emir jî hûn ser sera û ser çava bin. Serê govenda Egîdê Delal bi navê Hemed Şikrî bo çavê te bi çûnê malbatê rêz û silav. Bo çavê Hizniya bê. Bi navê xwîşka Zave ser û binê dîlanê mêvan hemû ser ser ew ser çava dina û bi navê Nusret bo çavê Egîd, Necmedîn, Hesen bi tûnê malbatê rêz û silav. Qurbana çavê we ava ku sîleka keçika winda bûye. Bê ya kê eva li cif Hiznî ye. Li cif Şikrî ye. Ku sîleka keçika winda bûye. Yeka zêr e bawer dikim 14 eyar e. Wek cif Şikrî ye. Derga li dilê min deşa lê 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 ciwan e. Derga li dilê min deşa lê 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 ciwan e. Ev boya meha çardê. Ehmed Şikrî, ser û binê dîlanê mêvanê hatî heme xêr bên em her nexwar.